Komelak be, were tevey hizbekê be. Bi rastî. Zenga telefona wî bêdeng nabe û her kesê peywendiyê li gel wî dike daxwaza rênîşandan, wergêran û raperandina karên rojane dike. Ridwan Yûsif bi qasî saziyekê alîkariya koçberên nû hatîne Elmanya dike. Ew bavê çar zaroka ye û 14 sal e li Elmanya dijî. Her kêlîkeke jiyana xwe, zarok û malbatên xwe ji bo Kurd û Erebên nû hatîne vî welatî terxan kiriye. Tercemaniyê uxta Jobcenter ya sosyalê û cê uxta mala ji war digerin wir jî kaxeta ez dadigirim ê malê uxta neh dikevin hindir malê de em ji war dadigin çi ji war lazim e çi ne lazim e medresa, hedana, textoriya. Ji vanê keçê û xwendinê ye. Yê bav jî li şaredariyê heye ji bo wergêranê bo hinek nîşteceyên nû yên Elmanya bike. Di rê de jî kesên wî nas dikin pirsên xwe jê dikin, wan rênmayî dike û ber bi cihê mebestê ve diçe. Ridwan yê bi bavê Mesûd dihê bangkirin, cudahiya neteweyî û olî di navbera koçberên pêwîstî bi alîkariyê heye nake. Hava camêrk a name şixalî naxe ewaya şamî ji ereb e. Miletê me nî Şingalê, Kurdistanê Iraqê val bê mewcûd in. Ereb be, kurmanc be, yahûdî be, çi be ez alîkarî bi gişar dikim. Fîras û birayê xwe yê cêwî xelkê Şamê ne û ew alîkariyên bavê Mesûd ji wan re kirîn eger ji kompanyayeke xizmetguzariyan bûaye bi hezaran euro pêwîst bûn. Taybetmendiyeke wî heye, her kesek behsa pereyan jê re bike aciz dibe. Lîreyekî jî qebûl nake. Tevî vî yekê jî 10 euro ji min re pêwîst bûn û dan min. Xwedê xêra wî qebûl bike, nimûneya wî kêm e. Li cem wî cudahî tune ye, Kurd yan Ereb be. Ez ji Sûriyê me û Erebê Şamê me. Bi navê alîkarîkirinê û peydakirina xaniyan, rênmayîkirin û pêşandana rêkarên yasayî, wergirtina pareyan ku gelek caran bi hezaran in di nav koçberên Kurd û Ereb de bûye diyarde. Lê bavê Mesûd wê yekê red dike. Ew miletê ku têr vê dekê hemî bê pere ne. Feqîra pere ji xwe deyn kirine û hatine vê dekê. Dej malê xwe û canê xwe û ehlê xwe berdane û dej xaniyê xwe berdane, feqîra bazdan bazane. Bavê Mesûd ta ku berî çend mehan kar dikir. Niha karê wî yê rojane di nav saziyên peywendîdar bi koçber û bi cih anîna daxwaziyên wa ye lê bêyî mûçe û pere. Sinar Şîno, Rûdaw, Elmanya.